Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja bi xêr û xweşî, bi aramî û selametî û tenduristî bimînî înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, her tişt li gorî dilê we bî. Guhdarên hê hêja berdewama me ya tenduristiyê îro jî kê di heqê tedbîrê pençeşêra kezebê. Yanî Kezeb di bedena însan de 420 wezîfê wê hene. Kezeb nefesê didî û distênî, kezeb hewa pîs tavêjî derve, hewa paqij distênî, li bedenê bela dikî. Kezeb mîjî diparêzî, kezeb çava diparêzî. Kezeb yanî ez halo bêjim dewletek orduya wê çawa wê diparêzî kezeb jî hewqas bedena însanî ji nexweşiya, ji mîkropa, ji antîoksîdana diparêzî. Îca tiştên hene dibin sebebê pençeşêra kezebê, nexweşiya kezebê, tiştên jî hene kezebê diparêz. Ji nexweşiya, ji antîoksîdana, ji kansêra diparêzin. Îca ew tiştê ku kezebê diparêzin çi ne ez ê vêna ji we re bêjim. Qerîpotoksantîn, qeritotonîn evana ev her du madda di porteqala de gelekî hene. Şeftaliya de jî kê gelekî hene. Vana bixwin. Bîberê sor, gêzer gelekî bixwin. Bi giranî ê got cixaret vexwin, cixarekêş bera vana zêde bixwin. Kezebê paqij dikî, meteresiya kansêrê, meteresiya kansêrê kêm dikî. Meteresiya kansêrê kêm dikî. Piştî xwarinê bi xwarinê re şîranî, bi xwarinê re bîberê sor ê şîrîn û gêzer. Evana muheqeq tevlî xwarina xwe bikin. Belê. Di salata de jî va tişta bixwin. Bîberê sor, gêzer, bacanê sor a. Hûr kin, bikin zalata, bikine nav xwarinê, ev jî kezebê diparêzin. Di salata de jî û di xwarinê dîtiranê jî ya îsotê sor bixwin. Ê şîrîn hema. Belê. Masiyê tom, pîsî, qarîdas evana jî kê ji kezebê re baş e. Kezeba heywanê mezin, kezeba dewara, kezeba dewara ya reş ew jî ji kezebê re baş e. Men'a pençeşêrê ji kezeba însan dikî. Somon, gwîz, dendikê gulê berbero, elok, hûn dibê elok, hûn dibê hindî a hûn dibên culq. Bi tirkî hindî ya. Bi kurdî di navê wê hene elok û culq. Û xwarina goştê dewara bêbes. Tevlî mesela xwarinê tahla bikin, mesela genim, savar, gûlo tevlî nîskê bikin, şorba nîskê bikin ew jî kê gelekî baş e. Evana jî kê însanê ji kansêrê diparêzin. Ji xeynî wê najîkê ew tiştê ku. Selenyum tê de gelekî hebî ew îna jî kê bixwin. Selenyum. Selenyum çi ye ez ê wê jî ji we re bêjim. Vêca berî ez bêma ez wê re bêjim mutleqa ê ku ji xwe his bikî bixwazî ji wê nexweşiyê dûr bî bera alkol û cixarê û qola biterkînî. Belê. Ji bonî xwe ji ew ê biparêzênî va tişta gereka muheqeq yanî weke cixara weke tiştê ku însan serxweş dikin tiştê wilo gereka nexwin. Belê. Guhdarên hêja ji xeynî wê najîkê me got ez ê selenyum ji we re bêjim selenyum çi ye? Selenyum Di wicûda însan de tiştê ku wicûd çênakî fonksiyonê wê na zêde dibin û pergalê serifandinê jî kê gelekî diedilênin. Madekî antîoksîdan e yanî bêmirêsaya mîkropa ji bedena însan tavêjî. Selenyum aynî zamanda ê ku yanî xwarinê ku selenyum di nav de bî nahêlî por jî biweşî û nenûkê însan jî kê diedilênî. Yani nahêlî nenûk û biqelişin xerab bibin. Wextê selenyum madda yani selenyum di nav gêzerê de heye, di goştê dewara de heye, di kezeba dewara reş de heye. Wextê hûn vana bixwin nenûkê we jî kê xera nabin. Belê belê. Halo hatiye ew kirin ê ku cixare dibexwin û ê ku cixare nabexwin hatiye ew kirin ku ê cixare dibexwin gelekî gelekî bêhtir kansêr ji wan e heta gotina 40 qatî kansêr tehlîka kansêrê ji wan re zêde ye heta 40 belê. Me got çi? Alkol, sigara ji kansêrê yanî biterkên em xwe jê dûr bikin. Tiştê ba wîtamîn folat kêm bikin. Folat çi ye? Folat jî kê Hecirê qulikê di bedena însan de wilo xwîna reş ku tê wana xwîna sor gelekî yani girîngiya wana heye. Yani Polat ew fekiyê ku pelê wana şîn in di beqla de jî hene yanî weke fasûliyê weke Noka tiştê wilo de jî hene. Di avê de tihelî bi taybetî jî pîrekê bi hemil ku va tişta yan tiştê ku pola tê de hebî wextê ku bixwî gelekî menfaetê dibînî betilandin jê re çênabî. Ji xeynî wê najîkê me got çi tom balî, pîsî balî, qerî, destdana, qere, cîher, somûn, cemîz, dendikê gulê berbero û goştê eloka ewana jî kê bi mesela fasuliyê re bi naka re bi soya wana re feyda wê ne gelek e. Kezeba însan ji kansêrê diparêzê. Gidayê ku selenyum tê de hebî wana gelekî bixwî. A û terka cixarê bikî ya alkolê bikî a tiştê ku ba wîtamîn tê de hebî wana bixwî. Tiştê. Ba wîtamîn tê de hebî wextê ku bixwî riskê qansêrê kêm dikî. A findiq, fistik, porteqal, ava porteqalê, îspanaq, lahana, fasulya di vana de selenyum gelekî heye. A ê ku cixarê divexwin bera vana gelekî bixwin. Fasulya, lahana. Ava porteqalê beravane gelekî bixwin. Bi teqûya folatê bera qehwaltiya xwe bi folatê teqûye bikin. Ava porteqalê bi qehwa bi taştê re wextê ku hûn bixwin Ji kezeba re gelekî baş e. Mena kezebê ji qansêrê dikê. Ama goşt wextê ku nav rûn de biqelênin, goştê nav rûn de bê sorkirin ew ê çaxê meteresî zêde dikî yanî tehlîke pir dibî. Ê kelandî bixwin ya jî di firnê de hatibî pişandin wê wê bixwin. Yanî çi goştê ku hebî ê qelandî di nav rûn de tehlîka ew ê zêde dikî, tehlîka qansêrê zêde dikî. Selam, sos, sucûq, tiştê wilo ev ê golo dikesidênin dikine na ambalaja û li markêta difiroşin xwe ji wana dûr bikin. Evana ji qansêra kezebê re gelekî tehlîkelî ne. Zêde rûn jî kê nexwe. Rûn jî ne ne tiştekî baş e. Rûnê xwe kêm bikin, xweya xwe kêm bikin. Şekir jî kêm bikin. Li gorî ehlê tibê ku lêkolîn kirina Kezeba spî ku bi qansêr dikevî sebebê wê na yek jê goştê dewar e ê di nav ê ku di nav rûn de sor dikin û şîrê bi dohn e şîrê dohn û Rûnê cemidî, rûnê wilo hişk weke wîtamînê, weke seneyaxê wan a, ew jî kê zererê didine kezebê, dibine sebebê meteresiya qansêrê. Şîrê ku gelekî yaxlî jî bî, ê ku bixwî û ê ku nexwî. Ê ku şîrê tam yaxlî dixwî 50% bêhtir ji ê ku şîrê bê yax dixwin bêhtir bi kanserê dikevin. Ev jî kê wilo lêkolînî li ser vê jî kê hatiye kirin. Belê. Yanî tehlîka şîrê tam yaxlî ji bo kanserê gelekî heye. Ema ê bê ê bê rûn kêm dikî. Hinek li gor kolînê ehlê tibê hinek Tiştê ku kolesterol di wan de heye, xwarina wan na jî kê meteresiya kanserê zêde dike. Însanek rojê hêkê bixwî pêwîstiya wî bi kolesterolê re temam dibî. Zêde yekê jî kê nayê tewsiyekirin. Bi taybetî însanê ku cixarê dibexwin, goştê sor û ev heywanê ku bezê heywana ê ku kolesterola wana zêde bî xwarina vana. Qansêrê zêde dikî ev ê jî wilo zanibin. Ji xeynî wêna jî xwarina masiya di serî de kezeba spî qansêra wêna kêm dikin. Ji xeynî wêna jî masî men'a bedena însan dikî ji qansêrê dîtiranê jî. Mesela qanser ne li kezebê tenê dixî, li xwînê dixî, li hestû dixî, li mîjî dixî, li çerm dixî, li sîngê dixî, li her deverê dixî yanî dijmin a. Belê. Somon û ton û squmrû rînga, sardalya û hemsî ev hemû jî kê di va de omega 3 gelekî hene. Vana tercîh bikin evana men'a pençeşêrê ji bedena însanî dikin. Ew tiştê ku mesela tiştên hene xwarin şeker di wan de hene. Yanî xwarinê ku şekir di nav wan de hene vê hûn ji markêta dikerin. Hemû jî kê dibin sebebê cureyê kansêra. Kansêra çerm ya mîjî ya hestû. Ya mîdê ev ê jî kê zanibin xwarinê ku hazir û şekir di wan de hebin tengî wan jî kê tengî xwe nedin tengî wan nebin me teresiya wan na jî kê gelekî heye. Yanî di serî de ji kezeba spî re û ji kanserê dî re jî kê tehlîka wan a gelekî heye. Ji xeynî wê na ev xwarinê hazir şîrîn ku hûn dikerin pergala ferikandina însanî jî xera dikî. Mîdê jî gelkî tadê lê dikî. Aha di vir de jî ez we şiyar dikim ha ji xwe hebin. Mesela li markêta hinek tatliya difiroşin. Navê wan min ji bîra kiriya. Hemû jî bi şekir in. Qazandî bûya nizanim tulumbaya nizanim çi ye wesaîre wesaîre. Di va hemû çika de meteresî gelek heye. Ji bonî kansêrê haş xwe hebin. Yani heta imkana we hebî xwarinê xwe li malê çêkin. Kêfa we şîranî re jî bê li malê çêkin şekir bikinê zêde tehlîka wê tune ne. Ema ku ew şekir zêde zêde di nav xwarinê de dimênî bi roja meteresî meteresiya yani tehlîka kansêrê zêde dikî. Ne kansêra kezeba spî tenê ya re jî û ya mîdê jî û ya çerm jî û ya xwînê jî kê evana jî kê zanibin ev rew jî kê wilo ye. Guhdarên hêja bernama ma ya Qurçika Tenduristiyê îro jî heta vê derê bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî, bi aşîtî, bi tenduristî bimênin hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Xwedê we hewcê pîjika û nexweşxana nekî, Xwedê kêmasiya nexweşxana û pîjika jî nekî ez vê jî ji we re.